Ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin guhdar û temaşevanên Bûyer FM kesê ku li me guhdar dike û li me wê temaşe jî bikin ser rûpela Facebookê Bûyer Press slash Erebî 103.5 pêla FM ana û li Bûyer FM guhdar dikin bernameya Çirûskên Rojiyê ku ji amadekirina Seyda Mela Ebdirehman Bedirxan li tevahiya rojên rojiyê wê bê pêşkêşkirin û tê pêşkêşkirin û weşandin li demjimêr sisê û deh deq hetanî çar kêm çar yek. Belê guhdarên hêja û delal û dikarin têkiliyê bi mer bikin riya jimara erdê 429 101 her wiha Whats û Viber 093 82 80 81 4 bi riya weşana zindî jî re heger pirsên we hebin li gorî derfetê ez bawer im hinekî îro pirsgirêkeke teknîkî di warê înternetê de heye. Em hewl didin ku heger hebe li Bûyer Press slash Erebî ew di riya weşana zindî re hûn dikarin li me temaşe jî bikin hûn dikarin pirsê xwe jî bişînin. Belê em û hûn em ê bi xêrhatina Seyda bikin carekê din. Seyda tu bi xêrê hatî. Xwedê xêrê we de Xwedê ji we razî be mamoste. Seyda meha rojiyê ji xwe gelek pesnê wê hene û di derbarê meha rojiyê de hîva Remezanê gelek sûret û ehadîs û ên wek bêjin ser hatine lê em ê bêjin îro mijara me meha Remezanê ku çawa riya bihuştê ye, riya cinetê ye. Gelo wek em dizanin ew kesê ku rojî digire, kesê ku di heyva Remezanê de rojî digire, dergehek jê re ji cinetê bihuşta Ridwan vekiriye. Gelo jê dijin Bab Reyan. Em dikaribin ser wîna biaxivin. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Yezdanê Dilovanê Dilovîn, sipas ji Yezdanê mezin re, Xwedayê gerdûna fireh û asê. Li mêj û Yezdanê li mêj û silavê Yezdan li ser serdarê me yî rêzdar Muhammed û li ser heval û hogirî wî û çi kesê dan şopa wî. Em spasiya we jî dikin mamoste. Bi rastî go wextê gi pêxember dibêje eleyhîsselatu wesselam meha rojiyê gi derbas dibe û gi tê bi aliyê jiyana însanê bawermend ve gelek tiştine zimanî çêdibin. Yek ji wan tiştana go Xwedê Teala Ezze Wecel emir li cinetê dike xwe bixemilîn û hazir bike û amade bike ji kesê wan gi rojî girtiye. Û ji dûjihêr jî dibêje, ji agirê cehenemê re dibêje jî lazim tê agirê xwe hilorbûna wê daxê, deriyê cehenemê bên girtin. Çima? Ew kesê ku xwe amade kirine ji bo dilovaniya Xweda Ezzewecel, ji bo bihuştê xwe amade dikin ku ew jî meha rojiyê ye. Meha rojiyê weqasî pîroz li ba Xwedê Teala Ezzewecel. Xwedê Teala Ezzewecel tiştê ku di vê meha hanê de dide merova nade kesekî ji xeynî vê meha hanê. Û xaseten jî em zanin ku heyve êvarek tê de heyî ew êvara hanê jî gelekî bi qedr û qîmet e Leyletul Qedr e înşallah. Di Pêxember dibêje eleyhîsselatu wesselam, Îza dexele Remezan futihet ebwabus semai we fî rîwaye ebwabul cenne we uxliqet ebwabun nîran. Dibêje di vê dera hanê de ma ka birra bihuşt heyî ya na ya wê hîn çê bibe. Pêxember eleyhîsselatu wesselam Xwedê Teala Ezze wecel di heqê wî dibêje, Weleqed ra'ahu nezleten uxra inde sidratil munteha inde cennetil me'wa. Yanî bihuşt ana heyî. Ne gotinê ye. Û agirê dûjihê jî heye, ne gotinê ye. Merog bine re wekaleta a Sana a Amerîkî. Sûretek girtî ji erdê re piştî nêzîkî 6 milyar kîlometr. Yanî dome dît û lûd ew çika xwedayî de. Bi rastî reqemek gelekî mezin 6 milyar kîlometr dûrî erdê. Dine re yanî nuquteke. Nuquteke ev kurel erdiyê a ge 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 xwîn weqase tê rijandin, weqase nebaşî tê çêdibe ser malê dinyayê, ser peçek erd, ser bihustek erd. Giştik yanî nuquteke di behra ev gerdûna mezin de ye, di kewna mezin de ye. Yanî ey benî Adem tu çi yê di li hemberî vî kewnê hanê û em ser piçek erd şer dikin ya em ser parîkinan şer dikin ya em ser malê dinyayê Belkî malbat hevdû dikujin ji bo vî tiştê hanê. Fe bi rastî Xwedê Teala Ezze we Cel cineta gijmer xuliqandiye, yanî ew cinet jî heye û ew agir jî heye lê belê karkirin jêr divê. Yek ji ew tiştê ku mero nêzîkî bihuşta Xwedê dike, Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêje, Huffetil cennetu bil mekarih we huffetin naru biş şehewat. Dibêje sînor ji cinetê bihuştê re hatiye danîn, dibê çi tiştê ku nefs jê hez nake. Yanî nefs wilo pê zehmet e, pê giran e, divê nas bike ew tiştê hanê riya cinetê ye. Û çi tiştê ku nefs wilo bi gava bi lez derê ye û xweş e û pê gelekî wilo şêrîn e, nas bike ew hanê jî ciyê cehenemê ye. Yanî ew jî hayê me rojê hebe. Îja gava bilez ji rih re heye û gava bilez ji can re heye. Gava bilez a rih a ku însan xwe tê dibîne, divehise, meselen dorul îbade gi misilman camî be, mizgeft be, mesîhî be, kenîse be, ê dinê her kes dorul îbade yanî bi rastî çi kesê bawermend heye li dorul îbade yanî ciyê wînî pîrozê gi îbadetiya Xwedayê xwe tê dike rehetiya rihê xwe tê dibîne. Ema rehetiya can, rehetiya can bi xweşiya dinyayê ye, bi xwarinê, vexwarinê ciyê xweş e. Maşallah wilo wek stûdyo wilo hênik e. Fe di vê derahanê de pêxember dibê çi aleyhî selatu weselam, Thumme dexeltul cenne, di rihla wînî Mi'racê de, wextê ku Xwedê Teala Ezze Wecel wî guhest ji bo ezmana, di Mi'racê de ew rihlahanê dibê Thumme dexeltul cennete fîha cenabidul lu'lu' We îza bi turabîhel mîsk. Yanî dibêje ew em dibên kulî. Yanî dibê ew kuliyê wê ji lu'lu'a bû. Yanî hingî wilo xweşbûna wê çikiya wê û dibêje axa wê jî ji ma ji miskê bû. Yanî weqasî xweşiya cinetê heye. Dibêje Pêxember eleyhî selatu weselam di cinetê de heye tiştê ku çava nedîtiye, guha jî nebihîstiye û li ser dilê însan jî derbas nebûye. Fejibûlê Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje, Meselul cenneti letî wu'idel mutteqûn fîha enharun min ma'in geyru asinin ila axir el aye. Belê rast e. Cezakumullahu xeyren Seyda. Seyda dema ku em dikevin meha rojiyê de yanî taybetmendî ku wîna bi hemû beşê xwe heye. Gelo rewşa cinetê di vê heyvê çawa ye? Rewşa cinetê gelekî xweş e. Gihingî me li carna ji me re xweş dike, me re got Xwedî xwezî ana Xwedî rihê me bistîne gez herim ji wê cenneta we qasî xweş bi rastî. Bêjin enharun min Rast e. utubihi muteşabiha Wek vê ayeta hanê yanî dibêje Methelul cenneti letî wu'idel mutteqûn fîha enharun min ma'in geyru asin ve enharun min lebenin lem yetegeyyer ta'muhu ve enharun min xemrin lezzetin lişşaribîn ve enharin min aselin musaffa. Yanî giçemnî wê wilo hebe mana tu jiyana wê çiqasî xweş e, jiyana gelkî xweş e. Subhanallah dibê yanî însan guxta binere di jiyana xwe de çiqasî tedayê dibîne, çiqasî nexweşiyê dibîne. Kesê bawermend ew teelbûna hanê û nexweşiya hanê li pêşiya xwe dinere dibê sib xweşî wê li cem me hebe înşeallah. Yanî însan di emelê de ye. Wextê ku karê baş dike welew heyata wî jiyana wî piçkikî teelbûn tê de heye lê belê dizane ku amadekirina wê bihuşta hanê ji xwe re dike. Ehzerû ferasetel mu'min. Bibûrî yanî belkî erên erê. Di vê dirahanê de dibêje yanî karê xwe û tiştê xwe dike ji bo roja qiyametê. Îja ew kesê hanê wextê ku li pêşiya xwe dinere dibêje ez weqasî Tehdaya dinyayê tehmûl dikim, ji feqîrtiyê bi, ji êsîrtiyê bi, ji kêmaniya bi, lê belê bihuşta rengîn amadeyî ji min re, fe dinya çilo be, fe ne xema wî, subhanallah xema dinyayê naxwe. Xaseten ev kesê bawermend. Ema însanê piçkekî îmana wî zeîf be, çika wî zeîf be, tu nere timîn derd û kulê dinyayê dixwe û halê. Yanî heqîqeten dibêje Îmamê Cuneyd dibêje. Dibêje gi melika û patîşaha nas kiribaya ser lezzeta gi em jiyana xwe li ser derbas dikin la caladûna eleyha bi siyûf. Yanî melik û patîşah timî li xweşiyê digerin. Dibê ew xweşiya rihê me, ew xweşiya dilê me gi li cem me heye gi wan zanîba ew xweşiya han çilo ye ku Xwedê wê bi şûra jî şerê me kiribana ji bo ew tiştê hanî. Lê belê ne mersela bi şer e. Rehetiya însan, rehetiya dilê însan di nêzîkbûna dilê wî ji xelkê, nêzîkbûna wî ji însanê, ji Xwedayê Ezze we Cel. Fed Xwedê Teala dibêje çemnê tê de henin ji avê yanî ji mabûna wê ne te'ma wê ne rengê wê naxeyre û çemnê ji şîr in. Çemnê ji yanî meşrûbatê ruhî ye. Ekê mey ana dibêje meşrûbat ruhî ye. Bes meşrûbatê mey ruhî ê ana ew bi xwe meşrûbat dar bi ruh e û qatil li ruh e. Ew dibêje meşrûbat ruhî ye. Serxweş dikeve, hayû nema dibêje bayê felekê. Yanî însanê ke ana mero lê dinere baqil e. Wextê vedixwe dikeve rengê dîna. Rast e. Xwedê Teala rehma xwe lê ke dibê Îsmaîlê dîn hebû. Ê Amûdê. Dibê carekê derbas dibe dina re hinek hene Iraqê vedixwin. Dibê jê dibêjin Smaîlo wer tu jî ji xwe re qedehkê vexwe. Fe Smaîl wan dina re dibê law. Dibê hûn vedixwin ji bo hûn bibin wek me. Ge ez vexwim zê bibim wek kê. Heqîqeten wilo ye yanî. Bi rastî xudil hikmete min efwahil mecanîn. Fe di vê dera hanê de. A cenetê ne wa ye, a cenetê bi rastî ne wa ye. Sehabiyê pêxember wek ev pirsa te ji min kir, ji pêxember kirin eleyhî selatû weselam. Gotin ya Resûlallah em dixwazin tu ji me re qala cenetê bikî, ka xweşbûna wê, ka ciyê wê, tiştê hindirê wê. Fe pêxember gotî eleyhî selatû weselam, Ma bîna'uha ya Resûlallah, lêkirina wê ya pîkirina wê çi? Pêxember gotî lebînetun min zehebin we lebînetun min fidde we melatuha el-misk we hasba'uha el-lu'lu'u wel-yaqut we turabuha el-ze'feran men yedxulha yen'em we la yey'es we yexlud we la yemut we la tubla thiyabuhu we la yufna şebabuhu Dibêje ew a ku yanî kelpîçek wê ji zêr e, kelpîçek wê ji zîv e, dibê bilatê wê çîkê giştik ji misk in, zuxurkê wê giştik lu'lu û yaqût e. Yanî bi rastî tewîdeke ji jiyana însanê bawermendê ê ku te'daye dîtî. Mana gelek hene bawermend in jî û zengîn in, halê wan xweş û çîkê wan. Bes em dibêjin ew kesê ku tiştek feqîr û di vê dinyayê de nedît. Yanî wê mehrûm bijî roja rabûnê na. Ew însanê hanê bil'ekis wê Xwedê Teala Ezze we Cel wilo bidê. Heta Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam, dibêje, We yexludu we la yemût we la tubla thiyabuhu we la yefna şebabuhu. Em piçkekî umrekî dibihirînin, em dibêjin xwezî hema di salê din jî kêm baya wê çiqasî xweş ba jiyana me. Yanî gelek ane îxtiyar hene dibêjin ge ev xweşbûna ku hûn tê de, ge em tê de bana wî halê me yî ana jî ne wek we baya. Îja heliya to ra ka ge em yextiyar bibin ku Xwedê umir da, em mezin bûn ku Xwedê umir da, ka heliya to ra em ê jî wek vana bêjin ya em ê jiyanekê bivîn hîn ne wek jiyana me. Û bi rastî ê umrî wî orta yanî 27 28 heta çellî ev ya di reng ji jiyanê dîtiye. Di reng. Rengek adat û teqalîd û olî û çîk û tetewura a teknolojiyayî gelekî li paş û anha jiyanek dinê dît. Pêşketinek bi ecêba ji alî teknolojiya û ji alî tişta gelekî. Fe ev însanê hanê bi ew aqilê kevin Bi jiyanek xortê xwe û keçê xwe nî nû. Yanî ka çilo bi hevdû re îdare dike gelekî zehmet e. Fe ez dibêjim ji xortê me û keçê me re gelekî hurmetê ji dê û bavê xwe re bigirin le'nû jiyana we û jiyana wî gelekî dûrî hev e. Fe ez dibêjim bêhna dê û bava bi zarokê wan re fire be û zarok jî keç û xortê me jî lazim bi çavekî mezin li dê û bavê xwe binerin ne xurifîne û ne ê zemanê berê ne. Lê belê em ê hikmeta wan û zanebûna wan ji xwe re bistînin, em ê bikin bi kirasekî xwe. Yanî em ne xwe ji ê wan mehrûm bikin û ne xwe ji ê xwe mehrûm bikin. Fe ji bo wilo lazim em bibin ji ehlê cinetê. Yekî hedîsa pêxember dişerihan digo, We Rabbîl Ke'be. Elcennetu nûrun yetela'la' we reyhanetun tehtez we qesrun meşîd we themeretun nadîceh we zewcetun hesna we hululun kethîra. Dibê tiştê got te dixwest li vê dinyayê li wê axireta hanê li cinetê tu çi bixwazî wê pêşiya te. Yanî heqîqeten subhanallah weqasî xweşbûna wê bihuşta hanê heye, weqasî başbûna wê heye. Giştik jî yanî wek muhefîzat ana di dewama a meselen însanê muwezzef bi Tê muhefîzat heye, niza çi heye, cewaiz hene, hedaya hene meselen em bêjin. Got ev însanê hanê gi karê xwe baş kir, gi karê xwe serkeftî derbas kir. Ew însanê hanê dibêje talî wê wilo jê re be. Yanî tiştnê dihêlin gi wî bihefizîn, yanî bihêle gi çavî wî xurtir bibe ji kar re, canê xwe bêtir, tabekê zêdetir bike ji bo ew tiştê hem bi destê xwe werîne. Fe cennet û bihujî wilo yî, yanî ne zêde û ne kêm e. Yanî ez rabim li mêja sibeha zû, ez ê rabim dinya sar e, serme yê, ava germ di malê de tune yê, qeşa ketî yê, de kawir misînek avê dagir û destmêj bigir, ew ava hanê tê bi eynok striya di rûyê mirovan de radibe çî. Tevlî wilo şêrîn e însan, bê rehetiya xwe distîne. Çima? Leno bawerîk wî heye ew ji Xwedayê xwe re dike. Rabîa el-Edewiye dibêje, Ku orta mû te xweş bi ya Rebbî, fe orta mû xelkê giştika xerabe bi jî ti xema min tune ye. Ya Rebbî ku orta mû te ava be, çiqasî orta mû xelkê jî nexweş be, xerab be tiştek pêv tune ye. Fe dibêje, Ya Rebbî ez îbadetiya te dikim leno tu Xwedakî hêjayî gimeroş te re îbadetiyê bike. Ne ji tirsa ji agirê te û ne hezkirina ji ceneta te re. Feyce veya veya dibe îmanek bêhter. We ridwanun minallahi ekber. Yanî Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje min bihuştek rengîn ji wan re hazir kiriye, min mesakinî teyîbe ji wan re hazir kiriye. Lê belê a mezin û xweş di ku de yê? Ve ridwanun minallahi ekber. Fe Rabia el-Edewiye dibêje ez li razîbûna te digerim. Cinnet û agir ez ne îbadetiyê ji te dikim ne tirsa ji agirê te û ne tima di cinneta te de. Innema tu Rebbekî hêjayî ge ez ji te re îbadetiyê bikim. Bi rastî ev îmanek gelekî pîroz. Belê. Seyda ji xwe te pesnê cinetê jî di riyan hedîs in û gotin in hebûn te gotin. Lê Xwedê Rebbil Alemîn pesnê cinetê dayê bi gelek renga di gelek sûretin em bêjin ayeta de gotin. Gelo çi ne pirê wan ew ew pesnê û sîfetê cinetê? Dibêje Pêxember eleyhîsselatu wesselam, dibêje Inne fil cenneti ghurafen yura zahiruha min batiniha we batinuha min zahiriha a'addaha Allahu limen at'ama at-ta'am we adama as-siyam we salla bil-leyli wen-nasu niyam. Pêxember dibêje eleyhîsselatu wesselam, Ode ne hene di cennetê de, dibê wek keno mesela ev ê menî anha wilo cînî xweş debin, odakê ji bellor çêdike. Odakê ji bellor. Ew oda ji bellor çêdike. Yanî wek ke'nu ji derve yî bes li hindir e. Û li hindir e wek ke'nu ji derve yî. Yanî heqîqeten ew her du tiştana jî dibîne. Yanî ew dîtina han, ew menzera hanê gelekî xweş e. Yanî ê ji derve hindir dibîn û ê hindir jî ji derve dibîn wek ev bilora me yî ana. Ev cama hanê, ev qizêza hanê. Fe di vê dera hanê dibêje Pêxember eleyhîsselatu wesselam, E'addehallahu limen at'ame et-ta'am we edame es-siyam. Ew kesê ye ku xwarinê dide însanê feqîr, xêra dike, zikê birçî têr dike, çavê li riya xwarinê disekinîn û xwarinê dide wan. We edame es-siyam, xwe ti carî ji rojiya xwe re jî dûr nedixist û xwe rojiya xwe jî digirt. We salla bil-leyli wen-nasu niyam, ew li mêja şevê dikir, teheccudê. We minel-leyli fetehecced bihi nafileten leke asa en yeb'atheke rabbuke meqamen meqamen mehmûda. Pêxember jî dibêje eleyhîsselatu wesselam, dibê inne fil cenneti lesûqen ye'tûneha kulle cumu'ah. Dibêje wek bazirganîkê heye, sûkekê heye, dibêje her roja înê tênê. Dibêje wextê gitênê fetehubbu rîhu'ş şemal Fetehthû fî wucûhihim we thiyabihim feyezdadûne husnen we cemala. Subhanallah. Dibêje ew sipehbûna hanê, ew xweşikbûna hanê Xwedî Teala di duan kengî dibêje wek hevdîtinekê heye di roja înê de ye ew jî. Ew hevdîtina hanê dibêje dihêle him canê wan xweşiktir bibe, him rûyê wan sipehtir û xweşiktir bibe. Fevedigerin wextê gil cem hûriyê xwe û cem jinê xwe nî ê gul dinyayê meseln jinê wan bûn û her du bûn ehlê cinetê bi hev re ne. Fe dibêje nering xweşiktir bûn û baştir bûn. Fe dibê ê gi neçûbûn li ê çûne di hevdu dibînin, dibê ez ê jî îna bê zê herim. Û ê gi çûyî jî dibê zê dîsa herim. Fe wilo xweşbûna hevdîtina xelkê jî heta li cinetê heye. Gotinek heye li cem xelkê hingî wensê digerin û ji wensê hez dikin, Dibê li cenne bidûn nas ma bitindas. Ew bi xwe bitindas lena rehmeta Allah azze we celle. Fe lakin subhan hingî erê bes hingî evana ev ê gelekî ji civata hez dikin, ji qal û qultû hez dikin. Ema Xwedê Teala azze we celle Xwedê Teala azze we celle dibêje Ve inne lil mutteqîne le husne meab cennati adnin mufettehetun lehumul ebwab Muttekiîne fîhe yed'ûne fîhe bifakihetin kethîretin ve şerab ve indehum qasiratit terfi etrab Hâzâ mâ tû'adûne liyewmil hîsâb inne hâzâ lerizqunâ mâ lehu min nefâd Dibêje ev e a go me ji wer hazir dikir piştî kar û xebatê we te'ba we vayê ev cineta hanê me ji wer hazir kirî yanî wilo pesnê wê Xwedê Teala Azze we Cel dibê bifakihetin kethîretin ve şerab dibêje fêkiyê pir Fêkiyê pir pê yanî wextê ku pêxember dibêje fîha ma la eynun ra'at bi rastî ana mero di televîzyonê dibîne fêkî ne hene meselen li Cunûb Sûdan heye fêkî ne hene li Rûsya heye fêkî ne hene meselen li Mexribê heye li cem me tune ye ê me jî li cem wan tune ye fe wextê mero dibîne mero ecemeyê mero dibê veya qey tê xwarin eh yanî eveya giştik yanî rengê wan yek e lê belê te'ma wan muxtelif e ana meselen zeytûn û Navê çi ye? Hinar. Gelek wan pelê wan nêzîkî hev e. Dara wan jî nêzîkî hev e. Lê belê ka wir fêkiyê wan û tehma wan gelekî dûrî hev e. Meselen pelê ê pirtiqala û leymûna û evana li hemdiyat ew jî gelekî nêzîkî hev in. Lê belê wir tehma wan gelekî îxtîlaf dibe. Fe ev jî Xwedê Teala Ezze Wecel nimetek daye însan. Ve indehum qasiratu terfi etrab ew jî Xwedê Teala Ezze Wecel ji wan re amade kiriye nû qîznî ciwan in. Xwedê Teala Ezze we Cel înşallah bide çi kesê guhdar ê ku dilxwazê vî tiştê be. Li yewmil hisab inne hâzâ le rizquna mâ lehu min nefâd. Yanî gelekî wilo însan. Bi rastî rengê îslamê wilo hatî guhertin, îstixdama van tişta xaseten mersela cenetê û bihuştê ino wer xwe biteqîn yanî do min min teqrîrekekî birakî me yê êzîdî min dît dibê wela me amade dikirin yanî êzîd êzîdî û hatî azadkirin ji destê çeta dibêje me amade dikirin digo her xwe biteqîn 72 horî li benda te yî yanî yek canê xwe bide. Ruhê xwe bide, her xelkê bikuje ji bo derbasî bihuştê bi. Ev şaştiyek gelekî mezin e. Û ev ya perwerdekirina li ser tiştê şaş e. Bihuşta Xwedê buha ye. Ne hemû kes kar tê keviyê. Qelenê wê buha ye. Fe ji bo wilo mersela a Inne hâzâ le rizquna mâ lehu min nefad dibê ev dana me dana ku talî lê tune ye. Belkî dana însan talîlîbûn lê hebe. Lê talîbûna li dana Xwedê Teala Azze we Cel tu carî tune ye. Seyda rewşa ehlê cinetê wê çawa be? Gelo wilo wek dîmen jî hebin tu ji me re bêje niha behsa fêkiyê wê kir û cemê wê û darê wê û wê rewşa ehlê cinetê çawa be? Rewşa wan timîn di kêfê de ne. Maşallah. Timîn yanî anha dema ku însan kedê bike, xebatê bike, Piştî wê serê mehê sî hezarekî, çel hezarekî, sed hezarekî distîne, dibê werin law îro bavê we peristendî, ratibê xwestendî. Çi ji wer lazim, çi wilo xweşbûnekê dixi malê de. Yani piştî we qasa piştî we qasa ked ew te'b. Fe cinne cî ne ciyê kedê ye, ne ciyê te'bê ye, ciyê xweşiyê ye. Tu li dinyayê te'ebî tê li axiretê. Axiretê jî bivîne. Ne gotinek heye dibê li yit'eb yil'eb. Yanî ê ku te'bê bivîn kedê bivîn û li pêşiya xwe jî bivîne. Ji gotina pêşiya dibêje destê te'ebî li ser zikê têr e. Ev beden eyn wilo ye û rastî jî eyn di ciyê xwe de ye. Fe ji bo wilo Pêxember eleyhî selatu weselam timî mero şiyar dikir û qala wê jî dikir ji bo ku mero weqasî pêşêrîn bike. Ayeta Qur'anê wextê ku dibêje fî şuxlên fakihûn. Inne eshabel cenneti l-yewme fî şuxlin fakihûn Sûreta Yasînê de. Fe bi rastî ew ehlê cennetê yanî di kêfekê û şahîkê xweşî de ne. Dibêje subhanallah kêf û şahîk heye dibêjin ne ji heme kesî re di cennetê de. Ew kesê ku Xwedê Teala Ezze we Cel dibînin. Ew kesê ku Xwedê Teala Ezze we Cel dibînin. Fe wextê ku Xwedê Teala Ezze we Cel dibînin ew dîtina wan ji Xweda re Ezze we Cel dibê ku Xweda ji ber çavê wan here. Dibêje ji xweşbûna cinetê Xweda ban dikin ji Xweda re Ezze we Cel dibê me biparê ji xweşbûna cinetê. Xweşbûna cinetê li wan dibe ezabdana çima ji a jê xweştir ji destê wan çû. A ji wan a ji wê xweştir çi ye? Wucûhun yewmeîzin nadîra îlâ rabbîha nadîra. Yanî heqîqeten ev a xweşbûn. Îca xweşbûna dîtina Xweda Ezze we Cel ji xweşbûna cinetê xweştir e. Fe ji bo lo ku Xweda ji ber çavê wan derre, wê çaxa hanê dibêjî ya Rebbî me ji cinetê derx em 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 gelkî tên ezabdan. Çima? Tiştê jê xweştir hebû. Tiştê jê xweştir çi bû? Dîtina Xweda bû Ezze we Cel. Lê belê xweşbûna cinetê li gor xweşbûna dinyayê, kes ji me naxwaze ku Xweda her cinetê vegere dinyayê. Ille însanê şehîd. Ê şehîd dibê xwezî ez vegerim dinyayê û ez sed carî jî bêm kuştin di riya Xweda de Ezze we Cel. Ew însanê hanê tenê. Çima? Hingî ciyê xwe dibîne li ba Xwedê Teala Ezze we Cel weqasî bilind e. Wextê ku ciyê xwe dibîne weqasî pîroz û bilind e, dibê xwezî ez dîsa vegerim dinyayê û sed carî bi şehîd bikevim ji bo ku ev ciyê hanê ji destê min nere û ez weqasî pêştir kevim. Seyda kar û barê mirov gerek bike ew emelê însan yanî însan wê bi çi emelî here cinetê yanî riya çûna cinetê gelo çawa yî însan çi karî bike hetanî ku bigihê cinetê. Karê ku mero derbasî cinetê dike pir in û gelek in û hinek jê gelekî sivik in jî. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje ê ku li dû limêjê Ayetel Kursî bixwîne, dibêje di orta wî û cinetê de namîne illa mirin. Ê ku timîn Ayetel Kursî Allahu la îlahe illa huwel hayyul qayyum dû nimêjê bêje, dibêje leyse beynehu we beynel cennetî illel mewt. Ev yek ji wan tişta ye. Yek. Ya di dua, Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam, Ena we kafilul yetîmî kehateyn. Ê go li însanekî sêwî miqate be û lê yanî pêwîstiyê wî, hacatê wî, tiştî wî eda bike, bera nas bike, Pêxember gotî ez û wî em ê derbasî cinetê bibin wilo. E. Ê go ê sisiya, ê go pir silava li Pêxember bike eleyhî selatu weselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Gelekî silava li pêxember bike ew jî nasibekî ji ehlê cennetê ye. Ew însanê ku di rojê de, pêxember dibêje aleyhî selatû weselam, ê ku di rojê de 12 ruk'eta bike ji xeynê ruk'etê ferza. Yanî du ruk'et berî li mêja sibaha, sunnetê berî li mêj û piştî yanî ew rewatibê berî li mêj û piştî li mêjê. Du ruk'et berî li mêja sibaha, du ruk'et li berî li mêja nîro, du ruk'et piştî li mêja nîro, du ruk'et piştî li mêja mexribê, Du ruk'et piştî li mêja eşa. Fe 12 ruk'et li cem wî çêdibin. Ev 12 ruk'etana Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam, Ê ku ji xeynî ferza gilmêj bike 12 ruk'ete, benallahu lehu beyten fil cenne. Xwedê Teala Ezze we Cel malekê di cennetê de. Ê bi mena tu ev ya ekîd ji ehlê cennetê ye. Tiştî din jî hene Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam, Ê ku dev ji derewa berde, welew bi henekî be. Dev ji derewa berde, welew bi henekî be, dibêje ena daminun ew admanu lehu beytun fî wesatil cenne. Dibêje ew kesê ku gi dev ji derewa berde, bera nas bike malek di orta bihiştê de min jêr ez jêr kefîl im. Ya dinê Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje jî ew kesê gi xelkê mafê xelkê naxwe. Yanî malê xelkê, milkê xelkê naxwe, ew însanê hanî jî cennetî ye. Dibêje men bena beyten lillah ê go bive cuz'ek ya perçak îmme camiyê gişî ava bike ya perçakî ji camiyê ava bike dibêje Xwedê Teala malekê jêr di cennetê de çêdike. Gelek bi rastî kar ne hene ê go derbasî însan cennetê dike. Yek jê jî însanê go ji dê û bavê xwe re qenc be. Yanî pêxember dibêje eleyhî selatu weselam teban ew jî di meha rojiyê de bû. Dibêje derketî ser pêlika cennetê, efwan ser pêlika minberê. Dibê ya cara yekê gotî Allahümme amîn, derketî pêla didwa gotî Allahümme amîn, derketî pêla siya gotî Allahümme amîn. Ji pêxember pirsîne gotin ya Resulullah tu sê cara gotî amîn çi qiseta van sê cara ye ev qiseta amîn. Got Cibraîl hatî cem min got ji min re gotiye ew kesê go wê poşman biv û poşmanbûna wî jî fêde lê nake, ew kesê go dê û bavê xwe bi yextiyarî jî dît, bi yextiyarî dît û ew yextiyarbûna hanê jî fêde lê nekir yanî ji dê û bavê xwe re neqenc bû. Dibêje gi qenc ba wê derbasî cinetê be. Ha, mena tu ev yek ji wan tiştê gi meriv derbasî cinetê dike. Yê di dua gotî Allahumma amîn wextê got ji Pêxember eleyhî selatu weselam gotî ew kesê gi silava pir li te neke ya Resulullah ew jî xaba we xesir. Ew jî ew kesê han. Ê sisiya Pêxember eleyhî selatu weselam gotî Ew kesê ku poşmanbûnek bi dest wî dikeve û poşmanbûna hanê jî fêdê lê nake, Men edrake Ramadan we lem yughfer leh. Dibê ew kesê ku rojî lê derbas bû û nebû ji wan kesê ku Xwedê Teala wî efû mexfîret bike. Feveya bi rastî gelekî cîkî nexweş e û cîkî jî mero dilê mero ser dêşî yanî. Karnî biçûk jî hene jî wek çi wek Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam ew kesê ku piştî li mêja Bêje Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Teban Subhanallah 33 cara, Elhamdulillah 33 cara, Allahu Ekber 33 cara, temamul mî'e a sereka sedî. Bêje La ilahe illallah, wahdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumîtu ve huve ala kulli şeyin qedîr. Êk veya bêje, dibêje bi her Subhanallah, her Elhamdulillah, hel Her carekê Allahu Ekber dibêje Xwedê Teala Ezze ve Cel di hundirê bihuştê de darekê jêr diçîne. Emelîk hesabî biçûk. Pênc demê li mêjê li cem me hene. Pêncê te guxta mero timîn bê ji vana, meet û di rojê de 500 dar ji meror tên çandinî. Di mehê de çiqas e? 1500 dar. Di salê de wê çiqas e be? Temenê mero gişê salî be ki mero ji 15 salî dest pê kiriye ev tiştê hanê. Ê sêda bi Xwedê ji min re ne lazim e. Bexçakî biçûk di hundirê cennetê de besî min e. Rast e belê wallah. Cezakumullahu xeyran. Wa cezakum inşallah. Seyda ji xwe kesê bawermend ew mirovê bawermend yên misilman ê ku îmana wî û baweriya wî bi Xwedê tê. Armancek wî heye, hedefek wî heye di dişopîne dû wî tiştî an ew ku têkeve cenneta Ridwan an jî bihuşta Xwedan. Ew çi kar in yanî çi kar in em bêjin gelo Hêviya wî hêviya wî çi yanî erê eh. Hêvî wî bi van karav tê girêdan. Yanî ana meselen em bêjin însanê ku sibaha zû radibe ji xewa xwe û kar çekmekê xwe xwe dike û derik kar. Yanî hêviya wî ji vî karî çi ye? Hêviya wî ji vî karî nûtaliya mehê pere nebistîne. Belê. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, La rahete li mu'minin illa bi liqa'i rabbihî. Yanî ev însanê hanê zane ked dike, te'bey dike, hedefa wî, armanca wî ji vê keda hanê çi ye? Razîbûna Xwedayê Ezze ve Celle. Fe dibêje, La rahete li mu'minin illa bi liqa'i rabbihî. Rehetiya vî însanê mu'minî bawermend tune illa bi dîtina Xweda Ezze ve Celle. We lil saîmî ferhetan, ferhetun inde fitrihî ve ferhetun inde liqa'i rabbihî. Fe ev keda hanê jî yanî armanca însan, mirov ji karê wî, ji te'ba wî, ji taeta wî armanca wî çi ye? Armanca wî ku bigihê ew armanca hanê a ku jê xweştir û çêtir tune ye. Fe eweya çi bû? Eweya jî buhişta Xwedayê Ezzewecel a ku xeleka me îro li ser e. Însan dite'be weqasî kedê dîtîne ji bo ku taliya talî tiştekî bi destê xwe biwerîne. Xilata Xweda. Xilata Xweda ew diyarbûna Xweda ji vî însanê hanê re cennet e. Heta Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam dibêje Ela inne sil'atallahî ghalîye, ela inne sil'atallahî hiyel cenne. Dibêje her kes ji xwe re Urûda çêdike. Ew urûdana ji bo tiştekî bi bi destê însan ve. Fe dibêje a erda Xwedê Teala Ezze we Cel û ew urûda wî diyarbûna wî cennet e, bihuşt e. Fe wextê ku ew însanê hanê weqasî kedê dike yanî qelenê wê dide. Fe riya cenetê xuya ye. Yek ji wan riya ê ku însan xwe têkê ye ku ev rojiya pîroz e. Gitaliya vê rojiya hanê Pêxember gotî eleyhî selatu weselam, Lilsaîmî ferhetan, ferhetun inde liqaî rabbîhî we ferhetun inde îftarî. Ez dixwazim guhdara bê bîr bînim ku hîn li Bûyer FM guhdar dikin li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo bernameya Çirûskên Rojiyê yê. Seyda Mela Ebdurehman Bedirxan bi me re hazir di hundirê stûdyoyê de û mijara me îro ser riya cinetê ye. Biborin. Seyda Pêxember aleyhi selatu weselam ew yekemîn kesê ku dergehên bihiştê jê re vedibin û ew wek dibêjin di nav di kevana de bi erebî dibêjin şefî'el mudnibîn e an jî şefî'ê usat e kesên yanî şaş. Ew tişt çawa ye gelo wê çawa bibe? Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam, Ewwel ma tuftehu'l cenne tuftehu lî. Yanî Pêxember eleyhî selatu weselam wilo derbasbûne dibe. Mumkin yek însan bêje weqasî Pêxember eleyhî selatu weselam pêştir ji temamê pêxemberan û enbiyaan e. Neam, pêştir ji temamê enbiya û murselînan e. Çima? Li gor Încîl Bernaba a ku berê şixulê çend salekî hatiye iktîşafkirin, di Încîl Bernaba bi xwe de qal dike ino pêştir e evê ê ku Xwedê Teala emir kirî li temamê pêxemberan û ji ummetê xwe xwestine ino lazim îmana xwe û baweriya xwe bi pêxember Muhammed bînin ê axirzeman. Heta di Încîlê de yanî dibêje wenubşirukum bi melek heta ye'tî melekûtus semawat. Heta ye'tî melekûtus semawat. Dibêje ena ec'elu kelameke fî fîhî. Yanî dibêje gotinê te jî wê ser zimanî wî bin. Fe ji bo wilo teşabuha orta edyana û di çîka de giştik li eno izmanî ne. Lê belê belkî di şerîeta wan de pişkekî ferq û cudatiya wan heye. Ema Pêxember Muhammed eleyhî selatu weselam dibêje ewwelu ma yuftehu ebwabul cenne tuftehu lî. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje destpêka derî vedibin ji Pêxember Muhammed re eleyhî selatu weselam re vedibin. Fe dibêje roja qiyametê ena ewwelu men yedxulul cenne yewmel qiyame wela fexr dibê ev eya ne ku ez xwe pesnê xwe pê didim. Lê belê Xwedê Teala Ezze we Cel min pêşxistiriye yanî min pêş xistiye ji geleka ji mexlûqatê xwe. Dibêje feyeftehûne Ati babel cenneti feaxuzu biheleqatiha feyequlûne men haza feaqulu ena Muhammed feyeftehûne lî feedxulu feecidul cebbara mustaqbilî feescudu lehu feyequl irfa ra'seke ya Muhammed wetekellem yusma'u minke wequl yuqbel minke weşfa' tuşeffa' ferfa' feerfa'u ra'sî feequl ummetî ummetî. Mumkin yek bê ji di vê derahanê de. Ma yanî ummeta pêxember tenê derbasî cinetê dibe û xelkê berî wî û xelkê piştî wî vana giştik na mutleqen na. Xwedê Teala Ezze we Cel derbasî cinetê dike çi kesê îman bi pêxemberan anîye û biriya roja rabûnê jî anîye. Timî Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje, Innellezîne amenû billahî wel yewmil axir. Fe ev tiştê muşterek di temamê orta ola de îmana bi roja rabûnê û îmana bi Xwedayê Ezze we Cel. Lê belê şerîeta wan û pêxemberê wan cuda ye. Îlla pêxember Muhammed eleyhî selatu weselam. Pêxember Muhammed eleyhî selatu weselam tu pê çi pêxemberê gihatiye yanî mizgînî dayî bi hatina wî. Heta yahûdî bi xwe berî gi pêxember pê hatine şandinî Kanu yesteftihune alellezine keferu yanî dibê wextê gi şer bi hin kar dikirin digot ya Rebî bi heqê pêxemberê axirzeman tu ji me re alîkar be. Felemma caahum ma arafu keferu bih. Yanî dibêje wextê ku hatiye cem wan jî îcar nihe wê çaxa hanê guhertinek çêkirine ew guhertina hanê jî dibê le'no ne ji wan bû. Fe Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje roja qiyametê Xwedê Teala Ezze we Cel dibê ya Muhammed serê xwe hilde işfa' tuşeffa' tu çi bixwaze ez ê li pêşiya te raxim. Ji bo lo dibêje welesewfe yu'tîke rabbuke feterda. Ê Pêxember gotî la erda we ehedun min ummetî fî narî cehennem. Fe ya Rabbî tu me bik ji wan kesê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re dibe şefaetkar û di gaziya wan de derre. Fe di wê dere hanê di wextê ku dibe ya Rabbî ummetî ummetî dibêje Pêxember eleyhî selatû weselam derre dûjêh derre cehennemê ban dike çi kesê ji ummeta Pêxember yanî ew umemê berî jî giştik dibin ummetek yanî ummetut tewhîd, ummetul îman, ummet el îman billah ezze wecel. Fe dibêje Çi kesê mithqal hebbe min xerdel ya min şeîr di dilî wî de hebe ji îmanê, dibêje Xwedê Teala Ezze Wecel wan derdixe ji bo xatirê Pêxember eleyhî selatu weselam û giştika jî derbasî hindirê bihuşta rengîn dike. Xwedê me bike ji wan kesan înşeallah. Amîn ya Rab. Cezakumullahu xêren kesîran Seyda Xwedê ji we razî be. Guhdar û temaşevanên Bûyer FM vê yekê em digihên dawiya xeleka xwe îro ya ku mijara me îro li ser heyva Remezanê û riya bihuştê. Guhdarên hêja û delal win dikarin rojane li me guhdar bikin li ser pêla FM 103.5 demjimêr sisê û deh deq bi dema Qamişlo hetanî çar kêm çar yek xelekak rojane tê weşandin ji amadekirin û pêşkêşkirina Seyda Mela Ebdirehman Bedirxan. Em û win em ê gel Seyda bin duayekê kurt ku em bi dawî bikin bernameyê. Ey Xwedanê yek bi tenê tu ji me bibihîz, te gotî Id'ûnî estecib lekum, Ya Rebî çi kesê belengaz hebe tu di gaziya wî dihere, Ya Rebî çi barê li erdê hebe tu di bin barê wî de rabe, Ya Rebî çi kesê dilxwazîk wî hebe li ba te û razîbûna te tê de hebe tu ji wî re bike qismet û tu bidê ya Erhemerrahîmîn, tu me li vê cîhana hanê rakaş neke, Li roja rabûnê re rûreş neke me û guhdarê me û şopînerê me ya Erhemerrahîm di fedîkar dernexe di huzûra xwe de. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.